Îro wekî her kes dibîne li ser Bakur û Rojhilatê Sûrî û bi taybet li ser Rojavayê Kurdistanî destkeftiyên vê şoreşê êrîşekî pir zêde giran li ser vê tevgerê û li ser vên rêxistinê û li ser vê hevgirtina gela êrîşekî gelekî dijwar heye. Ji bo wêna Rêveberiya Menî Xweser ya Bakur û Rojhilatê Sûrî û Rojavayê Kurdistanê banga seferberiyê kir. Em jî hêvîdar in hemû ciwanên çi Bakurî Kurdistan, Rojhilatî Kurdistan, Başûrî Kurdistan li tevahî Kurdekî bi şeref û namûs li derveyî Kurdistanê jî hebe gerekî xwedî li vê banga seferberiyê derkeve. Hûn hemû jî dizanin îro rêxistinekî û hevgirtinekî yê biratiya gela hebû di Bakur û Rojhilatê Sûrî de. Ev 14 sal ev gel bi hevdû re bi rewşekî aram, bi azadî, bi îrade, bi bawerî bi hev re jiyan dikirin. Lê ji Şêx Mexsûd û Eşrefiyê du taxên biçûk yê ku xwe rêxistin kiribûn, bi mozaîkekî yê hevgirtina gela êrîşekî pir dijwar li ser wêna çêbû û her ew êrîş berdewam kir heta heremên yê Rojavayê Kurdistanê jî hat. Ji bo vêna em dizanin ev leştokek e û leştokekî pir zêde li ser hevgirtina vê biratiya gela heye. Li ser rêxistina ya netewa demokratîk ya pergala go li hemberî pergala netew-dewlet pergalekî modelê pergalekî hevgirtî ye. Ji bo vêna êrîş di serî de li ser vê pergalê hat. Em vêna dizanin. Ev êrîş jî bi fitna di navbera Kurd û Ereba de bi vêna dest pê kirin. Lê gerekî netewa menî Kurd, netewa menî Ereb, gelê azadîxwaz, gelê hevdûgirtî, gelê ku di tarîxê de heman çand, heman bawerî, heman hevgirtin, heman mêvanperwerî, heman hezkirin, bi hev re jiyan kirin, îro gerekî nebin leystokên va fitna, leystokên bibin di destê Turka de, bibin di destê Qatar de, bibin destê Siûdiyê de, bibin di destê kesên yê ku vê hevgirtinê naxwazin, gerekî nebin leystokekî destê vana de. Ji bo vê na îro meyze bikin li ser wetîra Kurd û Ereb lîstin û rastî jî îro derdikeve. Di Kurda de jî netewperestî derdikeve, di Ereba de jî netewperestî derdikeve. Çima em vêna bikin? Hevgirtinik menî tarîxî nîne. Em nabêjin em neviyên Selaheddîn el Eyûbî bûn. Me bi hevgirtina Îslamê van deverên Qudsê yê herî mekanê pîroz me rizgar nekir. Me rizgar kir û îro bi vê hevgirtina bi şopa Selaheddîn el Eyûbî de Ew meş heta roja îro nehat, hat. Lê çima îro ev fitne zêde dilîze? Ev fitne îşte di serî de ji bo vê pergalê hilweşandine. Gerekê em di ferqa vê nade bin. Yek ev, ya di duwa, mijara şerê taybet di ragihandina dijmin de û dorûberên wê na wekî Hedes Arabiye û Qenatê Cezîrê yanî leystokekî şerê taybet di asta herî jorê de heye. Gerekê em guh nedin vê şerê taybet. Daha zêdetir ji me re pêwîstiyê hevgirtinê heye. Dibêjin kî di hêzê Qesedê de netewa Ereb nemaye. Netewa Ereb ana li kêleka netewa Kurd di çeperê herî pêş de hevgirtî û şer dike. Baweriya her du hêza bi hev heye û ev hêz li ser wê biratiyê hatî damezrandin. Ji bo vêna em guh nadin va fitna. Gelê me jî gerekî guh nede va fitna. Civaka Ereb jî gerekî guh nede va fitna. Ji bo vê na, banga me ji rûspiyên Kurda re, ji rûspiyên Ereba re, ji însanên bawermend re, însanên yê ku diyanet xwendine, rastiya Îslam ev e. Rastiya Îslam, tu îro birayê xwenî dîtir yê misilman serjê bike. Rastiya Îslam ew e, tu axa însanekî amin, însanekî misilman dagir bike. Ev ne rastiya Îslamê ye. Hele em werin ser jin, ev di Îslam de hurmet herî zêde jinê re ye. Nabêje cinet di bin nigê dayika de ye, vêna dibêje. Çiqas ayetên Qur'ana pîroz li ser jina heye, ama îro kesên netewperest, kesên bi navê qînaa Îslamê û bi navê mezhebê sunniyetê diçin keziyên jinê Kurd jê dikin. Jinê Kurd ji qatên çara tavêjin erdê, ev li kurî Îslam hatiye dîtin. Em hemû dizanin Îslam selamet e, Îslam hevgirtin e, Îslam aşîtî ye, Îslam yekîtiya xurt e, Îslam çanda exlaq e. Îslam ev e yanî. Îslam ne wekî van hovê ku her her tiştî ji bo qetilkirina Kurda ji xwe re mubah dibîne, serbest dibîne û vê dike. Ji yekî pirs dike, tu Kurd î tî Ereb i? Dema dibe Ereb dibe derbas be, dema dibe Kurd dibe serê wî jêke. Ev ne ev ne rastiya Îslam e. Em vêna dizanin yanî. Ji bo vêna yek bawermendê me, oldarê me rastiya Îslam çi ye, gerekî pir vê rastiyê derxînin pêş. Di do ev şerê taybet yê ragihandina wana dike em guh nedinê, em pê bandor nebin. Sisê ev banga ku Rêvebiriya Xweser kiriye em bikaribin bi hemû hêza xwe çi ji destê me îro were Ji ber hebûn û tunebûna Kurda di ortê de ye, gerek em derkevin meydanê. Bi malê xwe, bi zarokê xwe, bi çi îmkan û derfetê destê xwe de hebe, gerek em xwedî li destkeftiya Şoreşa Rojavayê Kurdistanê û pergala netewa demokratîk em xwedî lê derkevin. Û ser vî esasî carek dîtir ez dibêjim bi hevgirtina gela pergala netewa demokratîk wê ava bibe, wê xesbin ennê wa jî ava bibe. Ji ber em bi vê pergalê bawer in. Em bi gelê xwe yê ereb, yê îrade, yê azadîxwaz, yê zane, yê zanyar, yê ku li îradeyê digere, li azadiyê digere, di bin siya netewa demokratîk de wê bike serfiraziya xwe. Banga me ji we insana re ye. Ji bo vê ne xwedî li şoreşa Bakur û Rojhilatê Sûrî her kes gerekî xwedî lê derkeve. Zanyarên ereb, insanên oldar, insanên pêşketî, insanên ku ji hevgirtina gela bawer in. Em ser vî esasî banga xwe ji wê insaniya re dikin û em dibêjin serkeftin ya me ye, serkeftin ya me ye.